Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Bawermendên hêja em di xeleka borî de em sekinî bûn yanî li vir em sekinîn me ev der xweşik îzah nekir. Me metnê wê mana kir lê belê me tablo nîşan nekiribîn. Em ê niha tablo nîşan kîn. Em ê bixwînîn welew îştereke îsnanî fî cihetî usûbetin wezade eheduhuma bi qerabetin uxra kebintey emmin eheduhuma exun li ummin ke îbney emmin eheduhuma exun li ummin felehu sudusu wel baqî beynehuma felew kana me'ehuma bintun feleha nisfun wel baqî beynehuma sewaun ve qîle yextassu bihil exu. Vêca em fekin vê dê. Di tabloyê de ev e kurê mameyekê ye. Ev jî kurê mamê ye. Lê heman demê ev biramakê meyît. Ev her du kurê mamê meyîtî ne. Lê yek biramakeş. Em çi dikin? Em ewilê behra wî ya biramakê didinê ev e yek. Em meselê şeşa digirin, meselê ji behra wî digirin ev e şeş. Me yek daye destê me dema pênc. Ev pênca he her du kurmam dîsa hevparê hev in. Erê behrek biriye bi biramakî ew ewladê ummê ye diye behrek biriye pênc navbeyna wa her duka de dîsa maye. Ê em diduwa Li şeşa didin dibe 12, pênc û pênc her yekê digihê wan di du jî biramakî digihê viyê hinê behra wî zêdetir berha wî dibe heft ya viyê dî dibe pênc. Ev e wî behra xwe bir. Vêca me got eger xwîşk hebe, eger keç hebe wê çawa çêbe. Keç hebe nîvî digihê keçê tişta ma di navbeyna her dika de ye. Ev e keç heye me nîvî daye, nisif guhayê, tişta mayî ji her du kurmamê meyîtî re ne. Yek maye ji wî re, ê yek di dua parve nabe, du cara di du dibe çar, em vê dê me dîsa parve kirine. Nîvî me daye keçê nîv û nîvê dî jî her yekê we yek me daye wan. Vêca dibêje wemen îctema'a fîhî cîheta ferdin werese bi eqwahuma feqet wel quwetu bi en tehcube ehedu ihdahuma el uxra ew la tehcube ew tekune eqelle hecben. Di cihetê ferdê êkê de mewcûd bin. Wê cihetê quwetlî di pêş cihetê dî şûnde hêlet. Quwet bi çi tê fêmkirin? Bi en tehcube ihdahuma el uxra. Yek yekê hecib bike. Ew la tehcube an yek yekê hecib nake ew tekûne eqelle hecben ya nexwe hecib heye lê belê eqellê hecbê ye. Her sê kat dibêje fel ewwelu kebintin hiye uxtun li ummin bi en yata'a mecusiyun ew muslimun bi şubhetin ummehu fetelide binten. Bi rastî va mesela mûr naxwaze bêje lê pane vê heyîn em mecbûr în ser de herin. Haletê ewil me got haletê ewil çi ye? Bi en tehcuba ihdahuma el-uxra. Kebintin hiye uxtun li ummin. Keç keye, keça mirî ye, xwişka wî ya ji dê ye jî. Bi en yata'a mecusiyun Ew muslimun bi şubhetin ummehu fetelide binten. Veca ev keç ji cihetekê ve xwişka ji teref dê ve jî. Lewra diya her duwan yek e. Têne xwe bide vê ev şexsê hev diya xwe re emel dike. Keç ce dibe keça wî. Veca dema X şexs bimire û ceket wê bibe warisê wî bavê wê ye lewra bi cihetê ku her du biramake nabe waris. Mane ew ew diya xwe heman demê de biramakin. Yanî biramakê diya xwe ye lê belê. Nabe wariz vî cihetî lê keçîniya xwe dide pêş. Keçînî çema keç hebe biramankîtî ji halê radibit. Te zanî dema keç hebe biramak tiştekê nastînin. Lanê keç yanî fer'h biramakê hecib dikin bi temamî. Ê haletê didoa wesanî ke ummin hiye uxtun li ebin bi en yeta bintehu fetelide binten. Vêca bê wek çi cem keça xwe vêca ew jî keçik jê re çêbe. Ew çawa ne suretê wê jî ev e. Ev şeqis bavê vê ye. Yanî X şeqis bavê B şeqisê ye. Û keça wî ye. Bi vê keçê re emel dike, cîma dike, ce keçik dî jê re çêdibe. Keça keça ewa ku dimire. Ca wextê ava hene mir. Ava hene mir. Be şexis dibe varisê de keçê bi cihetê ku dayika wê ye. Wê bêje vê dê ez diya wê me. Nabêje bavê min wê yek e. Nabêje bavê min wê yek e. Lewra dayik bi ti şeklî hecib nabe. Lê car heye viramak hecib dibin. Ev beşe qiz wê dawa weraseta ce şexsê bêje ez diya wê me. Çimkî dayik car heye hecb û nuqsan bikeve behra wê lê tu caran hecb û Hirman jê re nînin, lewra vê dayikî dayikîtiya xwe dê pêş. Haletê sisiya jî we salîsû ke umê um hiye uxtun diya dê ye ca. Heman demê de xwe heş. Bi en yeta hazihîl binte saniyete fetelî de weleden. Ew binta wî ya saniye cîmaê bi wê re bike ew vêca zarokê çêket. Fel ula ummê ummihî we uxtuhu. Ya ewil diya diya wî ye jî xweha wî ye jî. Ev jî suretê wê ev e. Ev şexsê he ev keça wî ye. Pê re cîmaê dikit. Ev keça he jê re çêbîye bi vê re jî cîmaê dikit. Ev ê he dimire. Yanî ze ewladê we ye. Ca wextê ze bimire ev beya henê mana diya diya wî ye. Wê cehetê pîrkantiya xwe dê pêş û wê bê warisê vê. Ê bêjin mane hema bavê me yeke em birayê ummê ne an xwişkên ummê ne bi wî cehetî xwe nade pêş. Çira? Car heye nuqsanî bikeve vî cehetê henê. Wê cehetê Pîrkantiya xwe dê pêş, lewra ew bihêztir e. Keça pêşiyê dibe diya diya wî zarokî. Ji dihetekê ve xwişka bavê ye jî. Ew keça ku pîrek wê bi pîrkantiyê bibe waris. Lewra dibe diya diya wî. Hecma pîrkê kêmtir e ji ya xwişkan. Pîrik bes bi dayikê mehrûm dibe lê xwişk bi çend cihetan dî cihetên dî jî mehrûm dibin. Ê nexwe ev be wê bêje ez pîrkawî me, wê pîrkantiya xwe dê pêş, wê bi wî şeklî bibe waris. Bi rastî jî ev mesele hinê hinde dilê min naçîye mirov zêde şîrove jî biket û bimînin xêr û xweşiyê de înşallah mesela me Hat ka em eslê meselên xwe çawa çêdikîn, em gihayên ser wê de bimînin xêr û xweşiyê de. Înşallah di vê wî de û bê de teshîhê meselan em ê bikevin nav de û çêkin. Esselamu aleykum.